Pannonhalma 11 kilometre دوری اتوبانا در ویانا و در بوداپشت 45 کیلومتر دوری سینور اوستریایی. اف داره هجیری جبو فلاج خریستیاناجی دارک پر پیروز که کاویجی دارک کناری هی evşi tavahîya bir Baxçakî Lewantayê pir bînê xweş tî ana vê Lewantayê diçinin zeyta wê derdixe aviya herî ve xwarinê jî çêkî ji bo gelek tişt bikar tîne. لازم که بوتانا میداد. او ترلی همبر بیاد که از باورم وانا کلیک ذکریه لور هنگوی لوانتو جیهی موزی هنگوی لور بلا خودی دکن او هنگوی لوانتو جی چید کنی براستی جی Baxçakî li vir pir tê naskirin, pir navdar e. Dema çîna Lewanto çêkirina wê alaqayek mezin heye. Gelek însan tê ev baxçe serasera Piranî Lewantoyê. Evdem jî ana girtiye zeyta Lewanto li vir çêkî ev de ve jî dîrokîye ev jî ana girtiye tiştê sabûn tiştê zeyt gelek tiştê din hîndû li vir merekan bikeve ê Lewanto nikir. Evet hundir jî wenî xuya dike Lewanto li vir tê çêkirin. Ev tiştekî pir bînek pir xweş tê. Dema Lewanto diçine çê dibe. Ev jî eger mize tiştek bi xware be vê erebê hûn jî kana bajêr bigere. Bajarokekî biçûk e ne bajarekî mezin e. Ev dibe jî wenî hemû giş Baxçakî ye. Giş aydî Dêrê Dêrê Pannonhalma bîşûrî fabrîkak şerabê pir mezin heye çêdikînê. Ev erebe şûnkan lê sarê ve mirze deverek tiştek bi xware be vê fatura xwenkane bigere. Lewantoyê xwe çi ew jî bêhna wê derdixe bo wekî Lewanto bin ne Lewantoyê da tiştekî çûtatir e ew jî zeyta wê derdixe vir biyoenergî mesajê dibêje gora dibêjin dibê di hundir vê heremê de li Ewropa du sê catenê heye yek jê vir e di hundir birad wek enerjiyak bakî hindik tê însanê werdora vêya bimeşe ew ba jinekê wan derdikeve.
Ev jî tiştekî nû hatiye çêkirin bi nêta masiyê pîroz. Hewalma ew şakirdaniye. Ve ji bo fila Xrîstiyana tiştekî pîroz e. Gelek turîst dê li vir digere. Li hewa hatiye avakirin va tevahî li hewa hatiye avakirin. Ew ev bajarîka eviye pîvî dediğin ev mahserê wanî xuyak dike wanî eder bas bikim bê xwe jî binerim bêm jî wanî xuya dike li xwe binerim ez jî wanî xwêdandayê xuya dikim hevkî betilî hevekî xwêdandayî hevekî birçî xuya dikim. Hezar û nehsed û nod û du damek û hatiye çêkirin. Metrê wê nizanim. Li vir lêdikê 2012 hatiye çêkirin. 20 metrê. Ava lewha. Balık epitette. Acaba berê din hebû bana awanî xuya dike ji orada. Ez ana hîn li Gêr. Destpêka wê de min ma. Ramê hezjor bê çil jor heye. Köszönöm. Evet her şey. Bunu koyattık. Ve sarkoşi. Beşi çay koyattık. Azıcık durul kabinarım. Her şey. Katxaniye mi dibine? Herî, müdit. Ne Avusturyayi? Ama dünya var, wire.Gelrk var. Yani. Yani. Sebze. Bu Bajarê Gyorê. Yani 9 kilometre Budapêşt'te. Yani jî kevaliye Viyana. Ev jî bêkerek e. Ev jî şövalye wê çakê şervanek e. Yani li kilîsê Dêrê perwerde dikirin. Ev jî navî Alkoto Törek Rîkard. Körük. Yani eslî Türk e. Diye mane ya ne bir mane? Ne? Alkoto Törek Rîkard çêkiriye navî Törek Rîkard. Çêkirî. Ne vab xoy. Tamamen fam kirine ev camî rev xoy. Heykelci Eva çêkirî. Ki Sultanê Mizzetî Kulturaliş Örökçek Ministeriyuma Eşa Macar Millennium Korman Bistoşî Vatala Tamo Vataşava. Millennium hati çekir. Sala 2000'a çekiriye. Fam kir. Ulusal Kültür Bakanlığı çekiriye. Desteğavan. تمام الوراجي قرال ناوي قرال بيلا هي سالا دما 1200 جيان كريه والورا يازياك جير ليكري قوتي هلبستك نبيسان هلبستك نبيسان دي قوتي ك يعني كي ور ورا اوا ورا كان بخو ودبي هر سر زناري دبي كان تشخشك هبل يعني شتي خشك يعني دار يعني كان ببي Ya wavi çekiri yani vatanı.
از 1200 قدمی 1200 ev jî kîja bajara dûrî vir e ew hatî çêkirin ev sembola rojê li gelek devera heye li vir jî balkêş heye Dêrk li hêv jî heye چند کیلومتر ev sembola rojê ev dêra berê însanê ji rojê îbadet dikir sembola wan hîn jî ev li vê dêrê heye